ایرو سالڤەگەرا شەواتا سینەمایە باژارê Amûdê ya ku di sala 1960 de hatiye encamdan. Di rojekewe ke îro da 280 zarokên bajarê Amûdê yên bêguneh ku temenê wan di navbera 6 salan û 15 salan de bûn, bûne qurbanî û şehîd bûn. Di roja 13 mijdara 1960 da rêveberên dibistanên bajarê Amûdê ji bo dan heva alîkariyan ji bo şoreşa Cezayirê berê zarokên Amûdê dane sînemaya Şehrezad ji bo temaşekirina fîlmekî bitirs ku mezin nikarin lê temaşe bikin. Tevî ku sînemaya bajarê Amûdê cihê 205 kesî tê de hebû, lê di wê rojê de nêzîkî 300 zarokî tê de hatin komkirin. Ji bilî ku bêhtir ji 105 zarokî bi qaçaxî jî derbasî sînemê bûbûn. Ew sînemaya ku bi text û pûş û axa Şermola hatibû ava kirin. Ta mêhvanê vê sînemê bibin nişteciyê goristana Şermola. Di wê êvara nexweş de roj zû diçû ava. Sînema ji zarokan pir bibû. Filmê ku maddeya têintêj maddeyên diristkirina wî bû, diyek rojê de sê caran hate bikaranîn û metirsiya şewatê tekeskirî bû. Lê rêveberiya navçeya Amûdê bi her awayekî dixwest pera bide hev û metirsiya şewata sînemê piştguh kir. û tevî ku agir di nava sînemê de dest pê kir, lê mamostayên wan zarokan yên ku piraniya wan Erebê Misrê bûn, amade nebûn ku alîkariya wan zarokên ku ji qedera xwe re hatibûn ajotin bikin û zarok bi tenê rûberî agir hiştin. û hejmarek şewitîn û hejmarek ji ava otomobêla agirkujê ya ku dereng bi hewara sînemê ve hat keliyan. û hinek zarok jî ji tirsa agir xwe di pencerê re avêtin û di bîrê de werbûn û bûne qurbanî. Her wiha hejmareke din ji zarokan ji dûmanê henaseya xwe ya dawî jî ji dest dan. Ji lehingên ku di wê rojê da bi mêranî tevlî wê bûyerê bûn, Şehîd Mihemed Seîd Axa Deqûrî bû ku her careke derbasî nava agir dibû, komek ji zarokan rizgar dikir. Ta dergehê sînemê şewitî û bi ser de herifî. û ji wê rojê de navê Amûdê bûye Amûda bavê Mihemed. Her wiha jina bi navê Ferîda jî hejmarek ji zarokan rizgar kir. Piştî şewata sînemaya Amûdê û di dema ku xelkê bajêr çaverê bûn ku termê şehîdên xwe nas bikin, çend perçeyên zarokan di nava xweliya sînemê de mabûn. û ji ber ku otomobêl di wê demê de kêm bûn, ew parçe li ser erebeya Sofî Elî yê mêwefiroş kirin. û Sofî ji kel û êşa dilê xwe hejar ban dikir werin bacanê reş. Bihna şewata laşê zarokan li bajarê Amûdê belav bûbû û dengê hewarê ji her malekê dihat. û berî ku sibeheke nû li Amûdê derkeva, nifşek bi temamî ji zarokên Amûdê li goristana Şermola bin ax bûn. Tevî derbasbûna salên dirêj li ser vê bûyerê, lê hîn çîrokên sînema şewitî ji bo nifşê nû têne gotin û hîn jî navê Amûdê Amûda Şewitiya.